Temaşevanên Rojava TV dem baş. Ez bora dîroknas Bradostê Mîtanî. Em ê îro li ser dîroka bavikekî xwe yê Kurdan biaxivin. Ew in ji wa re dibêjin xorî. Di jêderên cuda de bi taybet ê desthilatdara bêjin ewa horî, horî. Û wekî Tirkê carna em bi Kurdî em dibêjin horî. Ev bavikê me yê xorî dîroka wa beriya zayînê 3500 sal beriya zayînê û heta 1600 beriya zayînê heta bavikê wayî Mîtanî hatiya. Niha beriya ku em behsa şehristaniya wa û rêveberiya dewleta wa bikin, em ê mêzên ka navê xorî çi hatiya. Ji ber ku em zanibin ku bi rastî bavkê me ne û em şûnmayên wan e. Navê xorî ji xwe xorî î paşgireka raspartina yanî nisbeya ji navê xor re. Xor çi ye? Xor di çanda me ya kurdî de, di zimanê me de roj e, roj e. Heta îro birayên me yên soranî dibêjin rojhilat û rojava yanî şerq û xerb. Û ev navê xwe ji xwe belkî ne di kurdî tenê de ye, di çanda ariya seê de ye. Ew xor her tim di şûnwarên bavkê me de li ser belgê wa û li ser tepê wa yanî ser ruqemê wan e. Ya bi vî rengê henê xor niha weke dîzaynekê tesmîmekê ji şîrovekirina xor re hatiye pêkanîn xor ev naya û mezin li dora xor jî xor em bîn tev de roja dora xor jî gelek sembolî Tirkê jî hene. Ew sembolê li dora xor jî ew ji çanda bavkê me xorî ne û bi taybet çanda bavkê me kurdî ne jî. Niha mînak em weke vî vî dolabî dibînin ev nîşana erebê ya, ereba şer û ya aştiyê. Em weke vê tîpê dibînin ev ya perestgeha ya, perestgeha xor. Perestgeha xor ew jî xor ji Ahûramezda beriya Ahûramezda ye, Ahûramezda jî ji wê xorê hatiye. Heta navê Xweda jî ji wê xorê hatiye. Ji xwe mesela vî firindekê teyrê a firindekê azad jî sembola azadiyê de ye. Û mar jî wextê ku em şûnwarê belkî xwe xorî divegerin em mêzên ku mar li ser belgê wana ne, li ser şûnwarê wana. Mar jî wextê ku diçê û tê û nexasim ser avê dimeşê wê badeka xwe nîşana ku jiyan jî wilo ye. Yanî jiyan rast nameşî, jiyan xwe her û pêçik di tê de hene û qûnax yanî mihetat jiyana modana. Ji xwe şêr nîşana mêrxasiyê ye. Bavkê me yê xorî bi şûnwar bi belgeyên şêr gelek navdar in. Her tim şêr tomar dikin û ew ê jî nîşana Ahura Mazda ye. Ahura Mazda me got xwe ew yê koka mîtolojiya me ya kurdî ye û ya Arya ye. Xor çima em gelekî ser xor dirawestin ji ber xor niha di çanda me de gelek gotinê me ji xor hene bi taybet xaleka balkêş heye navê Sûrî navê Sûrî ji xorî hatiye ji xorî hatiye niha li cem birayê me yê xiristiyan jî ew jî xorî heye wekî dî kesî dî ew xorî jî kirine şemas em nîşane ku Şems yanî roj ji xorê hatiye û ji xwe niha heta niha li cem birayê me yê hindî ew jî dibêjine Sûrî behsa rojê dikin dibêjin Sûrî û ev Sûrî jî çima ne jî em dibêjin ku wela dibê ku ji navê xwe re hatibê Cirnot Wilhelm jî di pirtûka xwe ya dîrok û Şehristaniya Xoriya de dibêjê navê Horiya navê xwe xwe bijdil Xurdiya Xurdî yani ew her dimênê xor dibêje xor mileteka û dî paşgireka û rastiya wê naye û niha dîse di zimanê di zaravê birayê me yê Soranî de Her tim tîpa da piştiya ratê. Niha mîna wek ez bê li cem me pir ew bê pird. Li cem me gur ew dibê gurd. Li cem me kir ew dibê gird. Vêce ew xor jî bû xord. Bû xort. Bû xurt û ji xwe î me got raspartineke li dû vê tê yanî nisbê bû xurdî yanî filan kesê hebû weke rojê lê hat. Û ew tîpa xa jî ya ku ji va bavkê me xorî hatiye bi demê re mana 6000 sala bi demê re ew tîpa xa bû wek ka û heta vêce navê kurdî navê kurd ji xurd hatiye ji roj hatiye. Yanî wateya navê kurd roja ji pîrozbahiya ku me da rojê û Cernot Vîlan dibêje xurdî yanî leşkerê şiyar û gelek zimanzan jî dîroknas jî dibê navê xwe yani navê Kurd dibê ji mêraniyê hatiye ji mêraniyê hatiye û heta navê wan çiya jî bûye. Ev jî tiştekî rast e hingî ji xwe Kesê ku me pîrozbahiyê diyê de me nirxî digirê di çavê me de gelek mezin e. Ew xora ku me pîrozbahî didayê de hingî di çavê me de mezin bû, mêranî pê ve girêdayî bû, kobarî pê ve girêdayî bû, nirx pê ve girêdayî bû. Lewra vê wextê ku dibêjin navê Kurd ji mêraniyê hatiye, ew jî nabê nakokî di vê mesela de. Niha me got navê me Kurd e û navê Sûrî jî ji vê xorê hatiye vê xorê camêrin dibê navê Sûrî tişna dî hatiye ew meseletek siyasî erê rastiya wê na ji xor hatiye biçmanê em biçmanê ji ber ku di dema feraîna de Misriya digota Sûrî welatê xoro welatê xoro wece ew xo me got dibê ha weke hanim weke xanim di weke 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 haman û saman û hûde û sûde hemû zimanê kurdî de habûwe se bûwe Sûrî yanî Sûrî ji xorî hatiye. Me got koka vê watê bi vî rengê heye niha gelo ew birayê me ew bavkê me yê xorî bi necaha wa ji ku de ye li ku derê belav bûn li ku dê paytext çêkirin. Nexşekî wa heye ber herî berferah. Nexşê ji xwe me got jêderê ku em jê tên piraniya wa yê va desthilatdarê herêmê ne navê dikine Hûrî weke mînak ev ev nexşê heye danî el Hûriyûn wel Hîsiyûn. Hûriyûn wel Hîsiyûn lê ev xwe Hûrî û Hîtî ne. Di zimanê Kurdî de çanda me ya berê de ya erî de Xorî û Hîtî ne. Hîtî ji xwe li dera hana ew banîna ew li baniya dera hana lê babetê me niha xorîna cihê xoriya ku dera. Em behsa rohilat bikin xwe ji xwe naveroka xoriya li rojavayê Kurdistanê li bakurê Sûriya bakurê Sûriya li cem Amûdê girê Mozaya orkêşa lê ji rohilatê wê nava Gelo gabûna heta ku de xorî William Langer jî dibê dibê ji Wanê gola Wanê peya bûn. Lê gelek dîroknas dibêjin weke mînak Muhammed Emre Zekî wana ku di Kurdistan de dibêj çiyayê Zegrosê zincîra çiyayê Zegrosê ji dikeve Vîmlî de ji rojhilatê Kendavê Xelîc berbanî ve diçe heta çiyayê Agirî 1000 kîlometre dibe ji Zegrosê û wekî dê jî dibe ji aliyê banî çiyayê Torosê. Em zanin çiyayê Torosê çiyayê Cûdîn û û çiyayê Agirî ser e gelek çiya hene ji wê herêmê peya bûne bela peya bûne û bela bûne hatine xwarê. Gihana ku de gihana heta herêma Aşûr jî ketiye destê wa de. Herêma Aşûr û Nînewa. Belkî 200 salî maye destê wan de. Wekî Tirkiye jî ji xwe nîn hewa jî me got û heta Babilê jî heta Babilê jî ketibû destê xoriya de. Û şûnwarê wan ha li binya Mûsilê Til Remahê hene. Til Remahê. Ev aliyê Rohilat. Wekî dî em herin aliyê Bakur ev Xatoşa ye. Tîpa xa jî kirine ha me got Li Kurdiya wê de li cem Xaya, Xatoşa ye, Xatoşa paytexta Hîtiya ye. Gane heta Xatoşa û heta niha şûnwarê Xoriya li Xatoşa jî hene. Û ji xwe ji xeynî Xatoşa li vê dîrok dibêjin Kîzofetna, herêma herêma Edena. Edena. Heta navê Edena jî ji bihiştê hatiye. Edena gihana herêma Kîzofetna jî û wekî Tirkê aliyê Roava, Roava jî belav bûna gihana herêma Alalaxê û ji Alalaxê heta Ogarêtê Ogarêt heta Ogarêt jî Ogarêt jî wek rolek şehristanî mane tê de û ji xeynî rola şehristanî jî wek alî siyasî jî Ogarêt maye destê we de bi çendê sala û ev girava Krît e Cezîret Krît şûnwarê we heta Cezîret Krît jî hene. Yanî wilo xwedî şehristanî ne, wilî wilo xwedî bandor û rol in. Aliyê başûr ve ber başûr ve çûna, başûr gihana şwa ev Helebe ne? Heleb jî di çanda me aliya kevna Xeleba yan Xeleba yan Xelebo jî dibêjin Xelebo. Ev Xelebeha ev Helebeha ew jî belkî çendê sal dihê sala sedê sala maye di bin destê xoriya de û di bin destê hîtiya de jî. Hîtî jî bavkê Kurdan in. Ew jî Arîna û û Xorî jî. Û Helebê jî xwe berdane xwarê ev dijnevê dijnevê Qadiş. Ew xwe Kadiş e. Kadiş dijnevê Qadiş. Ev Qadiş ku de dikeve ro henekî ro avayê Himsê de. Jê dibê Tilmendo. Heta navê Mendo jî navekî Kurdî ye. Mendo yanî levhatiye Menda. Niha navê Tilmendo ye. Gireka gihana heta bê. Wekî tirkî xwe berdana xwarê Şam derbas derbas kirine. Gihana heta Filistîn, ji xwe navê Filistîn nebû, gihana heta Tilmecdo û mayet bin destê wan wekî Tirkiye jî gihana heta nexşê Misrê li vir nîna. Misrê di dema Fer'ûniya de gihana Misrê jî. Gihana Misrê jî. Di wê demê de Hiksos Hiksos jî ew jî xwedî şehristanî ne herî xort in. Ew jî belkî 150 salî ew Hiksos Ketine Misirê de û desthilatdariya Misirê rêveberiya Misirê me destê wa de. Û heta niha îro hejmarek rêjeyek mezin ji miletê Misirê êwa Hiksosan e. Ji ber ku hinek dibêjin dibê Ehmos bi şoreşekê rabû dijî Hiksos û berdana Hiksos ew hemû iştegaliyê siyasî ne. Ehmos wextê desthilatdarî kir destê xwe de û desthilat û rêveberiya Hiksosa da erdê Hiksos nekirine der. Hiksos jî mana ji wî miletê Misirî mana di Misirê de belkî 125 sala wa Hiksosê Xorî rêveberiya Misirê kiriye. Yani niha miletê Misirî jî û wê rojê belge jî derketin ku beşek ji miletê Misirî Xorî ye ji herêma ku de ji herêma Zegro ji herêma Torosa. Paytexta wa em werin paytexta wa paytexta wa dibêjinê de Orkêş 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 ku derê ya çi ev waşokanî ya Mîtaniya bû Orkêş Li dikeve rohlatî Amûdê de. Belkî we girê Moza bihîst bê. Girê Moza 6-7 kîlometr nêzîkî Amûdê di neqeba Qamişlo û Amûdê de. Ew orkêş wextê ku horiya yan xoriya xwe ji wanê berdana xwe nêzîkî 3000 3500 beriya zayînê û hatin ji xwe belav bûn li herêma Kurdistanê Seî hatin Nisêbîn ava Nisêbîn ser Qamişê ewa Nisêbîn ava kir navê Nisêbîn hingî Nisêbîs bû em karin bên Nisêbîn beriya 2500 zayînê ava kirina 2500 heta 3000 ava kirina ji Nisêbîsê piştî xwe berdana Xwartir hatin Orkêş, Orkêş kirine paytexteke herî serek. Orkêş xwe ev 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 beşek ji ji girê Orkêş e. Beşek ji girê Orkêş e. Orkêş kirine paytext û û paytexta olî bû ji xwe û paytexta siyasî bû. Paytexta siyasî jî bû û ew Orkêş îda di herêma me ya Em karin bêjin ji xwe Bakurê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê tev de û li Rojhilata Navîn jî bû xwedî herî rol bû herî bandor û ev orkêş me got girê Mozaya dîroka wê dike heta nêzîka 10500 beriya zayînê bavkê me xorî orkêş avêk. Niha Piştî me paytext jî nas kir, gelo têkiliyê têkiliyên ve bavkê me yê xorî bi dewleta re bi çi rengî bû? Têkiliyê yekemî ji xwe em karin bêjin têkiliyê aştiyana jî hebûn û yê yê şer jî hebûn. Têkiliyê aştiyana aliyê bazirganî bû, aliyê belavkirina ramanê bû, aliyê Belavkirina çandê bû, belavkirina mîsolojiya bû, ji ber ku xorî rastî bi hêz bûn gelekî di aliyê çandê de. Herêma derdora we seyê kete bin bandora we de. Sûrî seyê kete bin bandora we de, Filistîn me got, aliyê olê ve bi taybet aliyê xwedawendekî tenê ve. Ji xwe destpêkê xwedawenda wiha rengî nebûn, lê vê tariyê baweriya we bi xwedawendekî tenê hat. Bûne xwedî bandor li herêma xwe Si'ê bi aliyê aştiyane ve. Wekî dî aliyê şer ve em bêjin nebêjin carna jê şer jî neqeba. Mileta de çêdibê. Ji derdora wa kî bûn wî çaxê? Derdora wana Akadî hebûn. Akadî jî em zanin ku gelekî navdar in bi bi şer navdar in, bi hêza xwe navdar in gelekî. Yani şêvê wayê têkiliya cîranê wa re piraniya wana sergonê Akadî bihîstiya û ew ji xwe dîrokeke Tirkiye çiqa eşqî şer bûn û naramsîn jî wî rengê henê êrîşî dora xwe seêd kirin. Êrîşî Lolo hat kirin, êrîşî Kaşî hat kirin, êrîşî Êlemî hat kirin, êrîşî Cûdî hat kirin. Di nava de êrîşî Xoriya jî dikirin. Lê henekî taybetmendîkeka wa û xoriya cida bû. Bê çimanê ji ber ku keça Naramsîn hevjîna padîşahê xorî bû. Hevjîna Şîn atil bû. Lewra vêca car nehjê weke vêjê sînor ji dijminatiya xwe ji wara danîn têkilîna diplomasî wara ava dikin. Wekî Tirkiyê xwe keçan nanasîm navê Tamara bû. Heta na navê keçikê me Tamara heye û taybet li çanda Rojhilata Navîn de Tamara bû hevjîna Şîn Êtil ya keça Naramsîn. Wekî dî Amûrî jî hebûn li dora aliyê başûrê Xoriya awa jî carna êrîşî Xoriya lê ne bi qasî wan hebûn ne bi qasî wan hebûn bin diketin. Ji xwe bavikî me alî dî jî hebû me gotê hîtî nakokî di neqaba wa hîtiya dijî bi rast têkiliyê dewlema siyasî jî hebûn li caran têkiliyê şer jî peya dibûn paya dibûn wekî mînak Padîşahê Xorî carekî heta keta paytexta Hîtiya bi xwe de jî heta Xatoşa diya Xatoşa paytexta Xatoşa Xatoşa niha nêzîkî Enqera ye li dikevê Tirkiye de padîşahê Xorî heta bi Xatoşa jî dagir kir û keta bin destê wî niha de. Wekî dî dîsa wela milmilandin û şer neqaba wa de Çê dibû di dema Morîşîlî de, dema Xatoşîlî de, di dema Hîntîlî de şer ew na çêdibû û şer heta carekê astegekê wa hîtiya karîbû ku Helebê jî ji destê xoriya derixê û Heleb kevê bin bin destê wan de. Şerê Xoriya bi Misriya rê çêbû di wê demê de Împaratoriya Misriya Fir'ûniya herî xurt bû jî. Fir'ûniya ji xwest got derdora xwe sê heta bi Efrîqayê bike bin destê xwe de. Dihatin Sûrî jî heta bi bi Alalaxê dagir kiribûn. Alalaxê Alalax dikeve rojavayê Xoriya de heta bi Alalaxê jî dagir kiribûn. Lê Xoriya karîbû ku Alalaxê nêzîka 2900 beriya zayînê ji destê wan rizgar bike. Wekî Tirkê em wextê ku em werin mesela jiyana bavkê me yê xorî dîroknas gelekî nirx didina rêvebirina civaka wan a. Bê civakaka bi rêxistinkirî bû yan cîwaz bûn ji miletê dora xwe tev da. Di aliyê ramana, di aliyê nivîsê de, di aliyê çandiniyê de, di aliyê pêşesaziyê de bi rêxistinî bûn. Yani çawa niha ez vê xalê jî bijim. Miletê Kurd e eşqî avakirina jiyanê ye. Em wê mînakê li cem bavkê xwe yê xorî dibînin. Di aliyê aborî de gelekî guh didana çandiniyê. Çandinî erd leva dikirin. Dirakirin, berhemê wayê salana gelek dihat. Nexasim herêma xoriya wî çaxê ji xwe herêma me niha herêmeka baran ya lê wê çaxê barana nayê bêhtir bû. Herî kêm dor 200 mîlî bû salana. Karîbûn ku çandiniya bejî bi ser bikevê. Û li wa deverê ku niha me nexş de gotî li wa qedera hemû çandinî serkeftî bû. Ji herêma Kezofitna heta herêma Helebê û heta herêma Kerkûkê ji bin Nozî heta bi herêma Wanê hemû deverê wa bi çandiniya xwe gelekî pêşketî bû û ji xeynî wilo jî me got bi rêxistinî bû di niqaba xwe û miletê xwe de girêbend çêdikirin cotara û zemîndara girêbend çêdikirin ser çi rêjeyê Têkiliya badur dikirin û behra vî çiqas e vî çiqas e û her yekê muhurê wa jî hebûn. Her yekê muhurê wa jî hebûn ser wê çandiniyê bi rêxistinî bû pêk danîn. Ji xeynî çandiniyê ji xwe bi nêçîrê jî jê hatîbûn. Nêçîr em zanin ku bavkê me xorî bi tîrokevana jî hatîne. Çêkirina wana jî tîrokevanê wan dora wa sehê belav dibûn. nêçîrê gelek xurt bûn û wekî digê jî pêşesaziyê jî sînaa jî û ji xeynî pêşesaziyê tefin teşî teşî tefin rist cil wî çaxî ji hiriyê ji mûyê sewêl ji peymbû gelek jî hatibûn kargehê wayê tefna jî hebûn yanî em karin bêjin bi aliyê bi kurtayî aliyê aborî jî asta wêna herekî bilind bû û navdar bû û cîwaz bû mutemeyîz bû nav milata da. Bi aliyê raman ve jî me got bavkê me xorî pir jêhatîne di aliyê raman de jî kesê ku pîş bi raman bike nivîsê wa hene. Ji xwe nivîsa wa yekemîn zimanê wa belkî we pîşte hîroglofî hîroglofî. Ev xwe horoglofî yani xoroglîfî ya. Yani ji wa hatiye û pişt li Misrê peya bû. Wa ew ziman ew nivîs wa afirandiye. Bakê me xorî û û bi wê nivîsana xwe berhem jî pêk tanîn. Çi helbest bana, çi efsane bana, çi çîrok bana pê tomar dikin pê dinivîsan bi taybet me got kesê bi raman vegirda bê asweya mêjî wî jî feraha. Lewra vece wextê ku tu li dîroka xoriya tu divegerî tu dimêzênî efsanê wa gelek in, efsane gelek in, esatîr gelek in. Hemû efsane bi kê ve girêdayîne? Bi azadiya jinê ve, milmilandiya neqeba jin û mêr de peve girêdaya, bi milmilandiya neqeba xwedawenda de, bi xwezayiyê ve girêdaya, bi girêdana bi xwezayiyê ve girêdaya. Yanî efsane na dinivîsin dibê bingeh ji çanda pêşketî re. Ew efsaneyê wa hemû bi navin jî her yek naveroka wê jî û navê wê jî û min lê anî der di wan vîsanê me yê bavkê me xorî de gelekî gotine al pê ve heye al al û al heta îro al nama de xwe de nîşana bilindbûnê ya û em zanin ku al herêma me aliyê heye eşîra me alan heye ser saha Kurdistanê seyê ev peyva al li Kurdistanê heta îro îro belaya mînak efsana alalo Alalo heye, naveroka wê jî heye û û ya xwedamo mezin navê hingî navê xwedamo bû. Yani ew çand heta niha îro bi zimanê me vegirdaye û Elîkomî Elîkomî û kurib Aranzax Aranzax digote çemê ava mezin dijî Aranzax û çîroka yan efsana nêçîrê kêşî navîna kêşiya kêşî Kêşî jî heta niha zimanê kurdî ne dûr e û Atraxasîs gelek efsane hene û di efsana de her berdewamiya jiyanê tê xuya kirin. Û ji hingî ve miletê xorî hingî jî girêdayî bûn me got bi mesolociya ve, bi xwedê ve û bi cejna ve. Ew cejn ê civakî bûn, ew cejn ê bi Xwedê ve girêdayî bûn, bi zistanê ve, bi xwezayiyê ve girêdayî bûn. Mînak cejna Kînono û cejna Mîtra, Mîtrînî, Mîtrînî em zanin ku Mîtra jî xwedawendekî herî navdar e li di nav bavkê me yê Kurdî de û di nav Arya de û heta li Yûnanê belav bû Mîtra. Heta nav pirsgeha wê na li li devera Romaya heta niha jî digotina cejnayê cejna Mîtrînî Mîtrînî jî ew jî xwedawend e û rastî naverokayê jî gelek şêrîn e wextê ku yek rojekê ser bixebitîn halê dem ne dema me ye em ser biaxivin û cejna Şêxlî hebû Şêxlî jî heta niha gotina Şêxla me de berdewam e û bêhtir birayê bavkê me yê birayê me yê Êzidî ve girêdayî ye û Wekî Tirkê şehr xiyarî, şehr heta niha gotina şehrî nema de hê hingî hebûn û cejna zivistanê jî hebû û cejna eşo, eşo yan cejna xweşo, xweşo, cejna xweş û aş heta niha zimanê me kurdî de heye xwarineke herî xweş li cem birayê me yê zerdeştî di cejna wa de cejna mezin de digotinê de aş, aş û tê bîra min zarokî dê bavê me digot min em çûne aşxanê, aşxana em niha jê li vê xwaringeh Hingî dê bavê me digot aşxana. Aş yanî tişta herî xweş e. Yanî di cejna de ew aş li dar dikeve. Heta nava cejnê aşo bû. Û ji xwe navê aşokanî jî paytexta bavkê me Mîtiya ew jî ji wê aşê hatiye. Û heta peyva aş bi hezarê peyva heye aş tê de. Her ya ta watayê xweş e. Tişta ku bi xweşiyê ve girêdayî bê aş tê de. Ew jî aş cejneka bavkê me yê xoranî bû. Ji xeynî cejna me got xwe bavkê me xwedî girêdayî bûn bi bêhtir bi. Oldariyê ve, mîtolojiya ve jî, bi xwedawenda ve jî. Xwedawendê gelek xwedawendê wa jî hebûn. Xwedawendê wa yê herî ji xwe yê mezin komar biya, yê herî mezin komar biya, lê herî navdar ku milet jê tirsa navîna tîşop bû. Tîşop ev yê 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 şobê bû, yê germê bû, yê bayê bû, yê beblîsoka bû, yê baranê bû, yê yê xwezayiyê bû, yê ku carna got ku xezeb, hêrsa xwezayiyê bi tîşop ve girêdayî bû. Milet gelekî xwe jê diparist. Ji xeynî tîşop me got komar biya an hebû an an û xwe navê an gelekî ew jî di çanda Mezopotamya Seîd an herî ana înanaya înaya peva girêdayîna xibat hebû xibat ecar nêzî gotina xebat kim xibat hebû xibat ya ya kê bi kê ve girêdan bi dayika me hewa ve girêdan hewa gotinê mişikana mişikana boyê ve girêdan ew ew xibat Wekî Tirkiyê şawîşka şawîşka ji xwe navdar e jî me got ew jî bi şa ve girêdaye bi xweşiyê ve girêdaye ya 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 xweşikbûnê bû ya jiyanê bû heta navê şawîş name daye lê wextê bû jin şawîşka ew na jin bû li cem milet navînê de eştar Ew aştar, lê ew aştar li cem me aştar bû, aştar. Ew aştar, weke niha me gotî aş, bû astêr, ew astêr bû stêr, bû stêr. Niha navê na stêr e, ew aştar e yan şawîşka ye. Nîgala hebû, yan dibêjin nîgara, yanî rismê û nêrgal jî hebû û ji xwe wextê ku em behsa çandê dikin girêdana wê beriya 3-4 hezar sal em mafdar in. Ji ber rastî peve girêdayiya. Niha navê şem şem yek şem du şem sê şem û navê şemo û şemê dama di herî xurt e. Ev çi wate ya? Gelek camê belkî ne zimanê me yê kurdî bî. Ew xwe di kurdî ye şemş e. Şemş. Birayê me ereb kirine şems. Şems. Ew şem cûne şîmîka. Ew jî xwedawende bû. Ew jî rengdêreka rojê bû. Yani sifeteka rojê bû. Û şala, navê şala, navê heta navê şala ew jî xwedawendeka wana jî hebû. Û mokîş û nobatîk, nobatîk. Me got pîrozbehî dane heyvê jî xwedawenda heyvê jî ew navêna xweşo bû. Xweşo. Birayê me yê çanda erebî dibînin keşo, navê dikine keşo. Ev xwe xweşo bû. Em zanin ku ik û eh dibê ix gelek cara. Aştepî hebû, Adoma, Aşkara û Alanî. Navê xwedawendekî wa Alanî jî hebû. Alanî me got Alanî li cem ma herî xwert e û tîpa Alan navê Alan me got ketiya çanda me de jî em henekî behsa şûnwarê va bavkê me yê xorî bikin. Bavkê me yê xorî yê navdar mînak ji şehristaniya wan e. Ji xwe nivîsê wa hene, nivîsê wa hene. Nivîsê wa me got ser qehfkê biraştî bû. Ser qehfkê biraştî bû û birayê me erebî acir herarî. Kurmancî acir yanî agir, ser agir di biraştî. Yek ji wana wextê name ji re dirêkirin ser wa qehfka min ha mînak ev yek ji wana ye. Ev ya ya wextê ku me got gihabûne heta bi nozî heta bi Kerkûkê gihabûne heta Kerkûkê yanî Kerkûk rast e paytexta Cûdiya bû beriya wana lê ketiye destê bavkê me yê xorî de jî li binya Kerkûkê devereke navê Noziye. Ev ev şûnwarê ha li Nozî dîtina. Ev Nozî ji ji padîşahê me yê xorî re û erêkirina ji xwe Nozî di destê xoriya de jî bû û piştî xoriya wextê ku di nava de mîtanî de kete destê mîtaniya de jî destê mîtaniya de jî têkilî di niqaba orkêş û niqaba nozî de hebûn û nozî padîşahê nozî peywer bû tabi bû ji xoriya re name ji hevdûr dirêkirin ser rewşa deverê ser rewşa herêmê heta behsa çandiniyê dikirin heta behsa rewşê dikirin ji xeynî nozî ji aliyê. Şehristaniya bavkê me xorî ve wênen hene yek ji wana mînak ya padîşah. Padîşah topkêş. Padîşah topkêş ew jî jiyana xwe ya rojana ser ser qehfika çêdikirin û ginde nîgar. Ev topkêşa Padîşahê ev ev di ku de dîtina? Ev di girê moza de dîtina. Yanî li orkêşê dîtina. Li orkêşê dîtina topkêşa wa hevjîna wî naya. Ji xwe topêş mixabin çend jinê wî hebûn. Mesela pir jinan me digot belkî nebe lê mixabin cem wana hebûn. Çi jinê liye herî bi qedir ev jina hebû û ev zaroka wê naya li ser kaba wê naya. Ser kaba wê naya. Ev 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 nîşane ku ji wa zarê xwe hemûka bêhtir vê dayikê ev kurê xwe dida pêş. Ji bo xatirê paşerojê de cihê bavê xwe top topkêş bigirê. Ev nîşana ne ev Giorgio Portschilati ji belgê wî nana ji orkêş derxistina. Ev topkêş û hevjîna xwe bû. Wekî dirkê Wextê em werin dîsa li şûnwarê va bavkê xwe mezin li li paytextê bi taybet. Rast e şûnwarê wana heta li Marî dîtine, ser çemê Firatê dîtine, heta li Xatoşa dîtine, heta li Noz dîtine wek niha me gotî lê bêhtir yê ku lêkolîn bike ser orkêş zanê bêheqa orkêş zengîn e bi şehristaniya xwe û şûnmayê xwe yê dîrokî yek ji wa di orkêş de bîrabî heye. Yê ku carekê serdana orkêş bike û lê me herê ser bîrabî re bîrabî çawa ye. Bîrabî bîr e bi rastî bîr e û navê abî ye. Abî ye. Abî jî em dê niha heta niha bavkê me birayê me yê Kurd taybet Rojhilatê Kurdistanê dibêjin avê ab ab ab. Bîr abî yanî bîra avê lê ev xwe ew bîr abî Ne bîra av e. Bîra çi ye? Bîra girêdana û bi Xwedê ve ye, bi Xwedawend ve ye. Taybet tîşov ve, tîşov ve girêdayî ye. Li ser wê bîrê milet diçû xwe tewand û dibakir hewarê xwe digihandine Xwedê. Hewarê xwe digihandine Xwedê. Bîr avî ser keviya bîrê dirawesta û xwe serdeqot kir û dibakir hawara xwe digihande Xwedê û tîşop. Kulê xwe jê digotin, gaznê xwe dikirin, giliyê xwe dikirin, qelsbûna xwe, zîfbûna xwe dibara Xwedê de dida xuya kirin. Yanî pirsgirêkê xwe pê çareser bikê. Lê çî dê jî di vê bîrê de hebû? Di vê bîrê de tiştekî wê dî jî taybet hebû. Qurbanî jî tê hebûn. Vêce qurbaniyê wana ne mirov bûn. Na, nirxê mirova hebû. Niha li cem cem padîşah na qurbanî mirov dikirine qurbanî. Mixabin. Heta Pêxember Îbrahîm xirê hat mirov qedexe kirin kira kira beran kira ajala. Lê yê bavkê me yê xorî heta beriya Îbrahîm xelî Pêxember Îbrahîm selamê Xwedê lê bin yê wa qurbaniyê wa ajala bûn. Heywan bûn. Ajala bûn. Dihatin weke serqa niha min serqa miletê me dihate ser wê bîrê ew serqa Wek bêje diqene Xwedê gunehê min rakê ji min bibê serqa serqa serê xwe û Xwedê biparêze weke niha em dirane min tavê te vê bîrê de tavê te vê bîrê de lê mixabin carna jê ev bîr bihên pê diket ji wa kelaşê ku dikete tê de bihên pê diket wê çawa wê bihênê çareser bikin cêrik cêrik hebûn Cêrik hebûn ha heta niha di di orkêş de cêr dîtine. Bi piraniya cêra dîtine. Ew cêr karê wa çi bûn? Ew cêr karê wa çi bûn? Gul û bêhnok û ava bêhn xweş di berdana bi wa cêra di berdana wê bîrê de. Çima di berdana wê bîrê de? Diqine wê bêhnê bikuje. Wê bêhna xirab bikujî. Milet karibê herê serdana wê na. Û cêr ha ev ji wa cêra ya. Cêrê orkêş yê girê mozan di çanda erebî navê til mozana ev cêrikin xuya dikin bin erdê de dîtina. Wekî tikê ji xwe ev beşek ji girê moza ye. Ev ya jî beşek ji girê moza ye. Û ev çi ne? Ev muhr in. Ev muhr in. Me ji me ji hev re got bêhngeha me got muhr hebûn. Di cûrê di di cûrê muhra hebûn. Muhr hebûn ji heriyê xetim. Ji heriyê û muhr hebûn ji kevirhesta ji yê qayîm. Muhrê heriyê zû dişkestin ew yê kê bûn? Ew yê miletê giştî bûn. Weke bêje yê ama bûn, miletê giştî bûn. Yê cotara bûn, yê karkera bûn, yê miletê giştî bûn. Lê yê gişkevira na yê kesê sermayedara bûn. Kesê halê wa xweş bana û yê padîşaha û yê ku qata ku rêveberî dikir yê wana bûn. Di curê êwa muhur hebûn. Ev yek ji wana ya. Muhurê herî zû dişkestin lê muhurê kevirhest qayîm bûn, xwe digirtin. Kevirhest yanî yanî ji kevirê şehîk û hişk û hevdugirtî bûn. Ev bavkê me xorî Me got bi şehristaniya herî xurt in û bandora wa nexasim di aliyê raman de herî xurt bû. Belkî di aliyê şera de carna şerê wa hindik ma, belkî şikestibana lê di aliyê hişmendiya xwe de herî xurt bû, dîroknas û bi belga hemû vê diyarda hanê îşkare dikin. Em karin vê xalê jî bêjin ji xwe me got tîpê wana Nivîsa wana nivîsa hieroglifî bû ga heta Misrê bi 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 şêweyê mizmarî bismar mîx çêdikirin. Lê xala balkêş ya ku tê tomarkirin bi serbilinda em şehristayî ji bavkê me yê xorî re ewa strana yekemîn di cîhanê de strana kurdî ya û gelek dîronaxçî dibêjin strana kurdî ya ji bavkê me yê xorî he ew strana kurdî ji xwe xorî Rêtma plaka mozîkê ewa daniye li herêma Rojhilata Navîn. Ewa daniye, xoriya daniye. Û dîroknas seê vê tişta hanê erê dikin. Û piştî wana miletê dora wa seê ji wa birina. Ew plak, ew bin silemil mosîqî ji wa birina. Ji wa birina. Heta Kinaniya, Fînîkiya, Aramiya, Amûriya, Hîtiya, Aşûriya hemû ev plaka muzîkê, silema muzîkê ji bavkî me xorî birina û dîrok bi belge bi jêder vê tişta hanê diyar dikin. Ji xwe ne ev stran tên stran, ev stran navê strana Nîgala. Navê strana Nîgala. Ya yekemîn e. Lê piştî vêna bêtirî seh stranî Tirkê bavkê me xorî çêkiriya. Û çima bavkê me xorî eşqî stran bûn? Çima? Ji ber ku eşqî çandinî bûn, hingî paleyî cema bûn, hingî sewalvanî pes xwedî dikirin û hingî bi nav wî karî re bi xwezayê ve dihatine guncavkirin, pê ve dihatine girêdan, hestê wa geş dibûn, stran hema digotin. Û ew stran Cîwaz in di nav mileta hemû de û bandor weke niha min mileta hemû kiriye. Ev 1400 ê beriya zayînê ew wênê beriya wêne ev ne her du yek in. Ev plaka wê ya muzîkê ye. Ev plaka muzîkê ye. Ev plaka wê ya muzîkê ye. Jê re niha muzîkjena ev plaka vekirî ev strana nîgar. Nîgarê di rengê çîrokê hene. Yek ji bêjê nîgarê xwedawenda û zaro di wê demê de hişmendî wile bû. Zarokê xwedawenda jî çêdibûn. Çêdibûn. Yê vê çê nedibûn nîgarê. Hawara xwe digihanda ya bika nîrkal. Xwedawendê mêr. Îslam. Çima zarok ji min çênabin? Û û helbest jî ha. Helbest nivîsandiya. Û ew helbest niha heye jî. Helbest niha heye jî. Û ev nîşana ku bavkê me yê xorîngî nivîsanda wa xwertibû, tîpê wa hebûn, helbestê wa hebûn û stranê wa hebûn. Yanî herî şehrista, herî şehristanî bûn. Û ew stran hingî awaz kirina, hingî awaz kirina. Awazê wê hingî îro tê gotin. Îro tê gotin gelek muzîkşena vekiriya kirina stran bi xwe lê guhdar kiriya. Û stran heye û dinyayê seyê belav bû navê strana yekemîn cîhanê de ye. Û tişta balkêş tê de temaşevanên hêja derket awazê vê strana ha nêzîkî awazê meqama Kurd e. Meqama Kurd. Û em zanin ku meqama Kurd niha li cem Kurda heye û ziryab çêkiriye. Ziryab ew qa meqam çêkirina ziryabê Kurd yê ku ji Kurdistanê çûyî Endulusê û li wê dê vêja Bandora muzîkayê li Ewropa seê bû. Meqam Kurda. Hingî navê ne meqam Kurd bû. Ziryav navê kiriye Kurd. Lê wextê ku muzîk nizîkî ya Kurdiya û ya Kurdiya û weke wênaya muzîkjena ku ew muzîk nêzîkî meqama Kurd e. Veje meqama yeka haya, duka haya, sêka haya, çarka haya, meqama ecem haya. Ev hemû yê zirya bin, yê muzîk daniya. Ev yek ji wa meqama nêzîkî ya meqama Kurd e. li cem Ziryab û heta niha ew meqamat li cem me têne gotin. Wextê ku em vegerin li hêza bavkê me xoriyê aliyê avadaniyê bînayê. Ji xwe me got niha girê girê moza gira gira. Ji xwe carê binî gir bû girikê pîç bû lê avayê got tê de herivîna ew avayî seê niha ser hev de bûne û xwedî bûne girekî yek ji wa avayiya qesra seraya topkêşa sera ya padîşah topkêş sera wî heye. Giorgio Porcilati û tîma wî ne lê lêkolîn kirina ev ev beşek ev beşek ji girê mozaya nêzîkî qesra topkêşa. Ev mal niha ev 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 nego ev şûnwarane ev niha ev Paris ne ev arkeoloja bi konika ew Paris in di bin de mal in di bin de mal in wat konin em nêzîkî bira bîra avîna. Seraya Topkê jî wextê te diçê ew jî bi vî rengê heye tê lêkolîn tê tê kolandin û tê de dîwar hene û tê de navder hene û tê de mezel hene û û Giorgio Porcilato diyê taybet pisporê lêkolîna Girê Mozaya heta diyar dike ev seraya ha karê bêje heta çend mezela ye çiqas dîwarê wê bilind e çi rengê hene rêxistina wê jî Paya dike. Ji xeynî seraya topkêş me got bandora bavkî me yê xorî gelek berferê bû. Niha li herêma me ya Efrînê ji xwe şûnwarê bavkî me yê xorî gelek li Efrînê hene. Heta nîşana rojê jî Efrînê tê dîtin. Lê ya herî balkêş Pêxember Horo, Nebî Horo. Nebî Horo dikeve herêma me ya Efrînê de û bice Nebî Horo rastî sengerek sengereka ji şehristaniyê û ji dîrokê ya. Niha me ev tenê ev wênê wî naya. Gir jî heye, pêpelûn jî heye, cihê şanogeriyê jî heye. Mîna bajarekî ya Pêxember Horo, Nebî Horo. Heta niha dibêjin Nebî Horo û heta niha hê pîroz e jî Nebî Horî, Nebî Horo. Heta miletê me diçe ser xwe digihîne, hawara xwe digihîne de baweriyê miletûnan ji bo pirsgirêkê wî çareser bibin. Pirsgirêk çareser bibin û bê Nebî Horo kiya li gor me di wêjeyê de xwendiya dibê mêrxasekî pêxember Dawûd bû û li pê vegirêdin. Xuya dike pêxember Dawûd silavê Xwedê lê bin di dema bavkê me xorî de ye û xuya dike ew jî bi xoriya vegirêdaye. Lê mixabin jêderê me ne gelek xort in ji ber ku em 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 bindest bûn xelk dîroka xwe ser me ferz ke dinivîsînê ya me winda dike dibê horo serkêşekî pêşengekî şoreşger bûye pêxember Dawûd bû di şer de di şer de pakrewan ketiye lewra vêca bavkê me yê xorî jê re şûnwar çêkirina, bîranî çêkirina ji bo xatirê hûn dana bê û heta ha ev pira jî ya pira pêxember horo ya ev pira pêxember horo ev girê ha girê pêxember horo ya. Yani me got pêxember horo xir serdana wî dike ji geşt û guzariyê re ji siyaha re ev ev jî weka cihê şanogerekê ya. Ev jî cihê şanogerekê ye. Ev pê pelûnk in. Ew jî hêya wê dema bavkê me yê xorî ye û bi girêdayî bi şûnwarê pêxember Horo ve. Horo yanî xoro. Xoro me got roj, roj. Û heta niha em bi xwedanê şev û rojê. Yani li cem me wilo roj gelekî pîroz e, gelekî bi qedr e. Heta li cem me gor lêkolîna min navê Xwedê bi xwe ji rojê hatiye, ji xorê hatiye, xordê. Xordê jê hatiye. Wekî Tirkiyê jî dîsa şûnwarên me li dinyayê seyê bela bûna. Mixabin ne destê me de. Dîsa em çi navdarin şêrek heye navî şêrê orkêş e. Cêr dibêjin şêrê Amûdê. Şêrê Amûdê ew şêrê Amûdê ava ye. Nîşana mêrxasiyê ye. Nîşana berevaniyê ye. Tekoşînê ye, ji xwe baweriyê ye, çawa rawestaye wilo devê xwe vekiriye û sekiniye û pakiyê ji dora xwe nake. Ev şêrê henê me got di girê Mozart paytextê de ye. Karî çi bû? Karî perestgeh diparist. Perestgeh diparist. Nobedarê bû harsê bû xizmeta pêxember komar bî dikir. Han bi komar bên tîşop û ew perestgeh diparist û niha li mozexana Louvre niha li Parîsê Parîsê Ji xeynî vana li cem me perestgeh jî heye. Perestgeh bi xwe jî heye duê şûnwara girê moza de. Û heta yê ku yê ku bixwaze şîrova vê perestgehê nas bike, perestgeh bi xwe nêzîka 20 metre bilind e. Lê niha yê lê me 4 metre yê hemû di binê erdê de ye. Hê nehatiye kolan. Ev tenê jî hatiye kolandin. Ev pêpelûnkê wî neye. Vê pêpelûnkê diçûne perestgehê, çûna banî. Çûna banî. Niha perestgeh di binê gir de ye. Binê gir de ye. Lê ev aliyê banî tenê ji ber hatiye kolan, aliyê banî tenê hatiye kolan. Hê gir hemû nehatiye kolan. Çima ev pêpelûnk ji ji binê perestgehê dimeşî diçû baniyê perestgehê ve derdiket? Çima nê? Ev jî nîşaneka girêdayî bi Xwedê ve bû. Çilo yanî? Yanî Xwedayê min ez dereka nimzim, ez kêmî te me tu li banî ez ber bi te de vetêm. Ez ber bi te vetêm, ez bi hewara te vetêm. Lewra vêje pê de diçû heta çû ser perestgehê yanî ve min xwe gihande Xwedayê xwe. Girêdan neqeba min û Xwedê de çêbû. Temaşevanê hêja dîroka xoriya gelek feraha mezin e lê ez ê bi dawî bi dawî kim bi du bi du gotina bi du gotina. Gotinek jê ya Ronakbîr Ocalan Rêber Ocalan xwedî got bêjê çanda Kurdî nehata helandin çiqa hîlînîstî hat û çiqa dagirger hatin xwe parist. Çima xwe parist? Ji ber ew çand bingeha wê çanda xoriya zimanê xoriya. Wekî dî Rînê Labat dibêjê Rînê Labat dibêjê dibêje xoriya karî bû got şehristaniya neqeba Ermînê û Filistînê û Sûriyê û Anadolê de û herêma Mozambiqê bi xwe ve li ser ser pişta haspekî vegirêdin bi bi şêwazek nejadî û çandî yanî xorî wilo gelek xwe bi dawî em spasiya we dikin û spasiya guhdariya we dikin. Me yên di xweşiyê de.